Bismillahirrahmanirrahim. Gotinên rênîşander. Bê azadî jiyan jehr e. Bawerî tehma jiyanê ye. Dengê tirsonekan tenê ji zalimên xelqê re derdikeve. Ji ber zilmên li ser rûyê erdê tê kirin, şirîkên herî mezin ew mirovin ku ji bo berjewendî, tirs, hezkirin û remanê xwe alîkarî, piştgirî û hêz didin serok û rêveberên berjewend û navmislimanan. Mirovê herî xeternak, mirovê bêhêvî ye. Dema ji mirov re çare nemîne, dibe ku her tişt bike. Di tengasiyê de dil û ziman dibin yek. Rastî li her cî û her wext nayê gotin. Mirovê dilpak, kêmasî û xeletiyan diveşêre. Mirovên mutteqî yên di dilê wan de tirsa Xwedê heye, ji xelqê kerb nagire û mirovan dibexşîne. Zehf kes hene bi niyeta qenciyê xirabî dikin. Sedema fitneyên herî mezin ziman e. Ziman rastî û bandora bûyeran digorîne. Hemû derew nabin yek. Hinek deriyên fitneya da din, hinek jî xirabî û fitneyan geş dikin.